Ez ê niha ji we re behsa riya M4 Rotko bikim. Riyeke navdewletiya gelekî naskiriye. Riya M4 yan jî Rotko ji deriyê sînorî yê Tilkoçer Rojavayê Kurdistanê dest pê dike. Di kura derbas dibe, di başûrê bajarê Qamişlo re derbas dibe, xwe digihîne bajarê Til Temir, li wê derê jî xeteke cudakirinê heye di navbera Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên Rûsî de li aliyekî û hêzên Tirkiye û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê li aliyê din. Hûn dibînin ev deriyê yan jî Tilkoçer e li nêzîkî sînorê Başûrê Kurdistanê. Ev îşareta sor, xeta sor ku hûn dibînin riya M4 e, riyeke gelekî stratejîk e, riyeke nav dewletî ye. Piştre ez ê ji we re behsa stratejiya wê riyê bikim. Ji Til Temir heta ku digihê bajarê Eyn Îsa hûn dibînin li ser xetê vana hemû li ser sînor in bêguman li bakurê parêzgeha Reqa ew rê yani riya M4 M4 diçe bajarê Sirrînê Sirrîn jî di destê hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de ye. Riya M4 yan jî M4 di ser pira Qereqozaxê re derbas dibe. Pira Qereqozaxê gelek caran têra çûme hatime. Mesela em ji Kobanê dema ku diçûne Heleb em diçûne ser pira Qereqozax û dû re jî êdî em diçûne Minbicê, Babê û heta em digihîştine Heleb. Pira Qereqozax hûn dibînin li vê derê li ser çemê Ferat hatiye avakirin di ser wir re derbas dibe. Yanî riya ku di ser pira Qereqozax re derbas dibe ew jî êm fore dî ew dikeve sînorê Kobanê piştî Qereqozax piştî pira Qereqozax riya êm for xwe digihîne Minbicê li navçeyên di destê Hesedê û hikûmeta Sûriyê de digihê wê derê. Piştî navçeya El Arîme, El Arîme bi 24 derdora 24 kîlometran êdî ew dever dikeve bin destê hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike yan jî grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê. Ev li ser nexşeyê jî li ser xerîteyê jî M4 diyar e gelekî stratejîk e bibînin. Di başûrê piştre di başûrê bajarê Babê re derbas dibe Êdî ew sînorê di navbera çekdarên opozisyonê û hikûmetê de ye li bajarê Tedif yan jî Tadif. Piştre riya M4 dikeve nava navçeyên hikûmeta Sûriyê li rojhilatê bajarê Helebê. Êdî piştre jî derbasî bajarê Helebê dibe hûn ser nexşeyê li ser xerîteyê dibînin. Piştî ku riya M4 ji Helebê derdikeve Çi dibe? Tevlî riya M5 dibe. Hûn dibînin. Yani edî ji Helebê derket dikeve edî M riya M M5 yani jî M5 heye li nêzîkî ku derê li nêzîkî Seraqibe li rojhilatê parêzgeha Idlibê ku di bin destê çekdarên Cebhetun Nusra de ye. M4 Piştre ji M5 yan ji M5, M, M4 ji M5 cuda dibe û li aliyê Rojava ber bi bajarê Erîha ve diçe. Hinekî dirêj e ji ber wê yekê diçe Cebel Ezawiyê yan jî Çiyayê Zawiyê. Piştre di başûrê bajarê Cisr Şixûr re derbas dibe, dikeve navçeyên bin destê hikûmeta Sûriyê de diçe ku derê? Diçe heta Laziqiyê li ser nexşeyê bibîne. Baştir ez vê derê ew bikim ne. Binêrin diçe Laziqî ewana hemû deverên bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne. Ji xwe Laziqî jî dizanin cihê ji dayikbûna Serokê Sûriyê Beşar el-Esed e. Hikûmeta Sûriyê û Rûsya pirraniya foksa xwe, terkîza xwe li ser riya M4 danîne. Ew jî ji ber çi? Ji ber hinek armancên siyasî, armancên serbazî, emnî û aborî we dît riya M4 ji ku dest pê dike Heta ku derê diçe, heta Laziqê diçe, heta nêzîkî behrê dibe. Ji sînorê Başûrê Kurdistanê dest pê dike li aliyê Tilkoçer heta Laziqê diçe. Yani gelekî dirêj e. Girîngiyeke stratejîk ya riya M4 Rotko heye. Navçeyên girîng yên Sûriyê bi hevek girê dide. Navçeyên Bakur û Bakurê Rojhilat û Rojavayê Sûrî jî me ve girê dide. Di navbera navçeyên hikûmeta Sûrî û navçeyên grûpên çekdar de jî deriyê Trin Trinbê heye li nêzîkî bajarê Seraqibe li vê derê girêdayî parêzgeha Idlibê ye. Ev derî jî ji navçeyên hikûmetê. Yani navçeyên hikûmetê û navçeyên di bin destê Cebhet Nusra de li Idlibê bi hev ve girê dide. Her wiha deriyê Ebû Zendeyn jî ku van rojan munaqeşe li ser heye ku ew derî were vekirin, deriyekî ew jî deriyekî stratejîk e. Deriyê ku navçeyên hikûmetê û navçeyên opozisyona Sûrî bi hev ve girê dide. Ez nekevim baş dibe. Ev we dît temaşevanên hêja yanî ev riya M4 e Kurd weke riya Rodko nas dikin ji ber wê yekê car carin ez ji we re behs dikim riya Rodko meselen em li Rojavayê Kurdistanê me berê bi rastî riya M4 me zêde nizanibû me her demê jê re digot riya Rodko. Meselen berê dema ku yek ji vê derê ji Başûrê Kurdistanê weke nimûne ez bêjim diçû Kobanê yanî ji sînor sînorê Sêmalka heta Kobanê 4 saet 5 saetan dirêj dikir. Niha ji ber ku ew rê di bin destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ye bi taybetî nêzikî ev e hûn dibînin ev cihê kesk Til Abyad ya jî Girê Spî û Serê Kanî ye ew di bin destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. Ji ber wê yekê xelkê ku ji mesela ji Başûr yan jî Sêmalka diçine Kobanê nikarin di wir re herin. Mecbûr in herin Qamîşlê, herin Hesekê, herin Reqayê ji wê derê biçin heta Kobanê ew jî nêzikî 10 12 saetan dirêj dike. Hûn dibînin di nexşê de diyar e M4 ji ku dest pê dike û heta ku derê diçe.